Sibehekê min û wan hevdu nas kir. Dema ku deriyê sar û rizdekirî vebû, weke her rojê gardiyan hat. Di destê wî de gelek rojname hebûn. Min jê pirsî, Îro name hatine? Bi dengekî nizm got, 195 name hatine. 195 name, di her nameyekê de 195 zarok. Îro hemû hatine serdana min. Îro hemû mêvanê min in di nava van çar dîwarên teng de. Zarokno, hûn bi xêr hatin, tevî gul û kulîlkan hûn hatin. Hevalên min ên dilmezin, we dinya anî odeya min, odeya min a bêhna mirov lê diçike. We bêhna buharê bi xwe re anî. We reng hemû berdan nava behrê. Bêhna zarokan hemûyan dikişînim nava xwe, yek bi yek hemûyan himbêz dikim. Piştre min rojname tev dan û li wan nêrî. Ji nişkê ve çavên min çûn ser quncikekê. Li ser zemînekî reş spî, resmên li ber hev ên rêzkirî, resmên zarokên Urfayî, zarokên giş bi temamî spî li ber objektîfê rêz bûne. Di her awirekî de mîna gotinekê, mîna çalakiyekê ne. Herî biçûkê wan cîhanek. Çavên min wisa pê ve man. Min dûr û dirêj li wan nêrî. Hema bêje ez wisa nîv saetê mam. Ez çûm cem zarokan. Çûm wî warê 195 zarok jê hatibûn. Ez bi wan zarokan re çûm. Çûm cem zarokên cîhanê hemûyan. Ew awir romanên bênav in. Ez îro li ser destên biçûkan meşiyam. Me destê xwe da destên zarokan. Azadî bi wan dest pê dike, bi wan diqede. Min îro bêhna behrê û axê himbêz kir. Ji xwe ez her tim zarok bûm. Ez di alema zarokan de veşartî bûm. Wexta ku ez bi hogirên xwe yên biçûk re hûr û kûr ketibûm nav sohbetê, ez veciniqîm bi dengê rizdeya deriyê hesinî. Tenê saetek destûr hebû ji bo bêhndanê. Wexta ku ez meşiyam û min gav avêt li asîman quling difiriyan. Min destê xwe li wan ba kir. Bi dengekî ji nava dilê xwe min got, Silav. Min got, Silavê min li wan bikin. Silavê min bikin li 195 zarokan. Ji wan re bibêjin bila bedewiyê zanistê hîn bibin. Ji dê û bavan re bibêjin bila wan birçî nehêlin. Bêjin qulingno bêjin ji zarokên biçûk ên Urfayî re ez zarokan maç dikim. Silavê min li zarokan hemûyan bikin û bêjin Rêber wê ji bo we hemûyan bijî. Bêjin ez ji wan pir hez dikim. Bêjin ez çavên her kesî maç dikim. Çepik. Spas. Yek, du, sê, çar. Di. Fermana li ser serê min rakirin dîsa fermana mîran. Şevekî nîvê di şeva ane. Ez ketim nava derya kilan û xeman. Ronîkê min deng ku bûn ewrê reş û tarî girtê mijê min dûma ane. Dîsa di mêjê min da diguherî pêl bi pêl diqelibî rûpelê dîrokê êne. Hevciviyane komên gira kevşê şevgina ane. Dixwazin qirkirina Kurdan bine ferman Emîran. Fermane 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 mîrane mîrê min ser taca hemû mîrane Ez çi bêjim nikarim bidu tu pesna mîrê min a girane Serhedana ji bo rica 75 salan e derketî li cû meskinê pêxembera ane Dest war bû ser pişta hespê dewrêşê Ebdî dizgîn girtiye ji mêra ane Evîna mîrê me ne edûl e ne xecê ne jî zîna watan e pir bedew e Rinda rindan e warê îş û helima helîna hemû evîna ane Şêx Seîd Kan Seyîd Riza navdan e wesiyet û şîreta Qazî Mihemeda ane Qeleng buhayê nav girana bi xwîna şehîdan e xemiliya bi refê gêrîna ane. Evîna mîrê min tenê Kurdistan e mîran. Ewropa ne ne dîn û ne îman e Namus û hesiyet firotine bi pera ane Li ser xwîna însanan bû xwediyê dewletan e Yeko yeko bargirtin ji qitla Kurdan ane. Heyfa min a tu heyfa Heyfa me tê destê bêbextê Kurdistan û lîstikê dijmina ane. Ji bavê berê dan me anîne qira şêran û mêran. Bi penceran hezirandin tifil û birînê pêrîsînê dayikane fermane bira ferman. Fermane bira fermane fermane. Û zarokê wê jî xweşiktir in, şêrîntir in, delaltir in. Yanî em kevkadin me û dîtin hemî stranê koçerî û botanî wana digotin wela. Mero dihesicî me digot xwezî emir dîsa vegeriya wekî berê û em wek wa zarok bûn. Zarok bana lê çênabe. Ez nizanim ez ji zaroka ez bêjim ji we hez dikim û hez dikim. Û hez dikim û nexweziya vê cara ku min ji te re got ji te hez dikim. Ez hez te dikim tu cîran bê û di navbera min û te de ne sînor û ne dîwar bê. Tenê şevek heba û şev ji heyv û stêrka re jî negotiba çawa ji te hez dikim. Ez hez te dikim tu her bima zarok. Ta ku min di lîstokê yariyê te de min xwe dîtiba zarok. Wê gavê ti kes nûm ji min nedikir ku min ji te re gotiba ji te hez dikim. Ez hez te dikim ji te bêhtir û ji deriya te firetir û ji gerdina te xweşiktir û ji bejna te nekene neket. Wî kes te maçî kir. Ka çepkê we? Ji wê rojê çend roj em di heyva nozdeh heyva tîrmehê de nin. Ji bo nozdeh tîrmehê her der şahî çêbû. Ez bawerim Girkê Legê û Dêrikê ji yek bûn. Ez ê jî helbesta ji bo Kobanê diyarî zaroka bikim, diyarî Rêber Apo bikim. Çepkên we! Yala! Deng! Ka tu carekê bi çavê rojê li xwe mêze bike, piştre bizanibe bê tu kî ye Kobanê deng. Herê! Deng! Ka destê we ez nabînim jî li dîsa destê we destê we destê we destê we. Dil min bi xeyalê xwe çi mezin dikî? Mala ji rastiya Kobanê. Gotin min tu helbesta xwe çi ava dikî? Min got ji hestên Kobanê. Gotin min tu kulîlkên azadî ji bo çi kom dikî? Min got ji bo zarokên Kobanê. Yê gotin min bi eşqa xwe ji ku derê tînî? Min got me gotin ji jê re divê ji evîna Kobanê. Me rojek şevê xwe ji bo Kobanê kiriye yek. Ê gotin min çima Kobanê? Min got biçin ji Arînê, ji şehîda bipirsin. Ew ê ji we re bêjin ma di vê dinyayê de çend Kobanê hene heta ku em nebin esîrê Kobanê. Taş pirs û gotinê xwe hebin. Ev Kobanê ye. Warê kêdika û şêxiya û pijaniya. Qayîş bi ser hişkiya pereze re nayê kişandin. Gostêrkek di ezmanê wê de nemîne û di bihara wê de top bibin bibin şikibin wê neyê berdan. Ji wê zêde yek êgo nêzîkî te be Kobanê. Çawa dikarîbû? Çendo te dikarîbû ev qeys dilê xwe mezin bike û ev qeys berxwedanvanan tê de bihewînî? Çi ji tu mezin bû û çi ji tu para keçî xortê xwe bi aliyê xwe ve dikişînî? Daha ji xwe heybe tu çi dikî? Nivişt û berbeştê te bûye belayek ku dil xwe di evîna te de bikuje. Ji bo xatirê birjankekî ji çavê te bi sedan şehîd. Lê got ji bo xatirê beşt û bara te be, wa bizanibe ku wê bibe tofan û qiyamet. Ma tsunami çê li hember tofana te. Destan li pal destan bi xwîna dawê te diherikin. Tenê kevir maye ku li ber nîvişt û berbeştê te biherikin. Ya bibîne, bibîne bê tu çi dikî. Dinya tam îro ji xwe te ketiye beş pêşbirkê. Kî berî kê di navê de heye? Kî berî kê hespê xwe di meydana te de bidizîne? Kî berî kê di mizhefa azadiyê de te bike ayetek? Bakurî te çi bajar maye ku bi diranê xwe sînorê te ranekiribe? Rojhilat û Başûr. Çi bajar maye ku dilê xwe ji bo te parçe nekiribe? Çi kevir, çi dar, çi dilên zindana, çi çiya maye ku te nekiriye Stalîngrad? Volkana ku di dilê me de dikele, ji serkeftina te pê ve dilê me rehet nake. Her tenûrekî di mij tenûrê de te kiriye bi agirgehek. Bûye roja seferberê, roja mehşerê. Qurban tu dilê me bixwaze ji te re. Tu canê me bixwaze ji te re. Tu rihê me bixwaze ji te re. Lê bes tenê tu razî be. Tu razî be ku em layiqî bedawiya te ne. Ji zarokê te pê ve kes nikare di roja cejna de li ser axa te lê bike. Destê xwe têxe ava cemidî û baweriya te hebe. Tevî yan me bibe dijmin. Gotin yan me bibe dijmin ku erd here ezman. Em te bernadin. Em te bernadin. Em te berna Ma zor e em te bernadin. Eh! Ya qurban. Çap kên war çap kên. Hemû zaroka cîranê hebin. Yanî em bêtirî xwe rihê me nêzîkî hebe. Belkî dilê me zarok bin. Zarok şêrîn in. Ez jî yek ji hevalê wan im. Ez bawer im hevalê Baran jî. Ê hevalê Baran cilê xwe yê kurdî li xwe kiriye. Min ti haziriya xwe nekiribû. Ez wilo hatimim îja ew dikene çima na. Kêf kêf wayî ana wê bi cilê xweşik û bi cilê kurdî ê min bi vê gemarê ama zûlo hatimim. Saeta we xweş. Spas. Ji bo zaroka tu ji vir bigire heta Şamê tu carî li dar neketiye. Ev şahiya yekemîn ji bo zaroka li dar dikeve û ev şahî ji bo me teva ye. Em tev jî xwe di vê şahiyê de dibînin. Û dema ku em biçûk bûn diya me ji me re digot, Qubano delalo, şêrîno hevalo. Ji ber wê min jî min jî ev kir ev kir rengê stranekê. Ez ê wê ji bo hevala ji bo zaroka bixwînim paşê em ê bikevin tava rojê. Wa qubanê wa delalê çav xezalê çav xezal Wa şêrînê wa hevalê çav xezalê çav xezal Wa qubanê wa delalê çav xezalê çav xezal Wa şêrînê wa hevalê çav xezalê çav xezal Ho kezebê şîr helalê çav xezalê çav xezal Ho kezebê şîr helalê çav xezalê çav xezal Hanî nayê rû bi xalê Çav xezalê çav xezal Roka me hiltijê lalê Çav xezalê çav xezal Hanî nayê rû bi xalê Çav xezalê çav xezal Roka me hiltijê lalê Çav xezalê çav xezal Keske sor e tava alê Çav xezalê çav xezal Keske sor e stêra alê Çav xezalê çav xezal. Ava rojê keske soreşan pîroz e destana bîn û berbanga xweş Newroz şewqa rojê avê davê dibiriqe lê nav dila me jî û hesta darewne şewqa rojê avê davê dibiriqe lê nav dila me jî û hesta darewne Apo gele hem azad e her domdar xelka bêbexta li wan bûye pûç û bar Apo gele hem azad e her domdar xelka bêbexta li wan bûye hetk û ar şewqa rojê avê davê dibiriqe lê nav dila me ji hesta darewneqe lê nav dila me ji hesta darewneqe. Tîrên rojê tên weşandin ser zemîn bê har şîngol rengê xwe da xemla jîn. Tîrên rojê tên weşandin ser zemîn bê har şîngol rengê xwe da xemla jîn. Kanî derbûn li ser çiya û baniya erka xweza bê coş tê deşt û kilî. Kanî derbûn li ser çiya û baniya erka xweza bê coş tê deşt û kilî. Apo can e dem û dewre her welat e xewn û xeyal û hêvî ye tevawat e. Apo can e dem û dewre her welat e xewn û xeyal û hêvî ye tevawat e. Şewqa rojê avê davê dibiriqe lê nav dila me jî û hesta darewneqe lê nav dila me jî û hesta darewneqe. Tamam heval gelek gelek spas ji bo heval Xelîl, ji bo hevala Hêlîn, ji bo hevala Canda û ji bo hevalê Siwar em çepikekî xurt ji bo wan lê bidin.